Li meydana meydana girêdayî nahiya Raco ya Efrînê ye, li wê derê fermandarên grûpeke çekdar ya opozisyona Sûriyê bi tohmeta ku pêwendiya wan bi Rêveberiya Xweser re hebûye, welatiyên Kurd digirin. Piştî wergirtina pereyan wan azad dikin. Hefteya derbasbûyî Selîl Xalid fermandarê Feyleq Şam 10 welatî ji gundê Şêx Mihemed girtibûn. Piraniya wan kesên bi temen bûn, piştî ku pere ji wan standine ew serbest berdane. Navçeya Meydana ser bi nahiyeya Raco ya herêma Efrînê ji heft gundan pêk tê. Ev dîmenên navçeyê roja Yekşemê taybet ji bo tora medyayî ya Rûdawê hatine kişandin. Li vê navçeyê fermandarê grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiyê hilmeteke girtinê li dijî welatiyên Kurd dabûn destpêkirin û piştî dirustkirina tohmetan ji bo wan pere ji wan wergirtibûn û serbest berdabûn. Mistefa Şêxo çalakvanê bi warê belgekirina binpêkirinan li Efrînê ji Rûdawê re navê deh welatiyan ku li gundê Şêx Mihemedê hatibûn girtin eşkere kirin. Arif Reşîd Hesen 70 salî, Umer Mihemed Reşîd 60 salî, Şaban Hisên Hemo 60 salî, Fayiq Îsmaîl Îsmaîl 65 salî, Îsmaîl Bîlal Silêman 35 salî, Selah Sîn Elî 45 salî, Mihemed Şêxo Qenber 70 salî, Îzzet Bîlal Îsmaîl 56 salî, Xelîl Şêxo Reşîd 47 salî û Mihemed Nesan Mistefa 40 salî. Feyleqê Şam bi sergerdiya Selîl Xalidê û mesûlê wê Emnê Ebû Erb li gundê Şêx Mihemedelî ve re dibêjin Welikiliya deh zilamên Kurd in Kalemêr tê de hene bi 70 salî hatin girtin, binçavkirin û birin Reco cem şerta eskeriyê û de ji wan hat berdan her yekî 200 heya 300 dolar da. Ev ew sened kefalê û gava derin cem qadê Qadê ferda cem qadê eskerî dîsa 200 300 dolar didin yanê bajayê wan ji 400 heta 500 dolar li wan dixin heta ji wan berdin. Ev ne cara yekê tên girtin ji wana her kes ji wana û ne cara duyê ne siyê. Her yek sê çar car hatiye girtin ev bi tohmeta girêdana wana bi rêveberiya xweser û komînê ve. Yanê er kurdek meşrûeyê girtinê di her dem di gavan miflis dibin yan ekê para ji kurda bistînin dibîn wîn girêdayî ne bi rêveberiya xweser re berê ve tên girtin. Çavkaniyên ku ji herêma Efrînê ji Rûdawê re axivîne tekez dikin ku girtina welatiyên Kurd û dirustkirina tohmetên bê bingeh bûne rêbazek ji bo grûpên çekdar da ku bêş û xûkiyê ji welatiyan bistînin. Hisên Omer, Rûdaw. Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ji gundê Basilê yê devera Şêrewa agir berdan zevî û daristanên derdora gund. Li gorî zanyariyên Rûdawê ew agir gihîştiye daristanên gundê Aqîbê ku di bin desthilatdariya hikûmeta Sûriyê de ye. Gelek darên zeytûnan yên welatiyan şewitîne. Ev jî dîmenên wî agirî ne weke ku hûn dibînin zevî dişewitîn û gelek li wê derê Darên zeytûnê jî ketine nava wî agirî têne şewitandin. Hetanî ku em agahdar bûn ew şewat nehatiye vemirandin. Ew agir nehatine vemirandin û û ziyaneke gelekî mezin gihîştiye darên xelkê. Li navçeya Manavgat li parêzgeha Antalya agir bi daristanekê ket. Bi îdiaya ku wî agir berdaye daristanê welatiyekî Sûrî hate girtin. Piştî temaşekirina dîmenên kameraya çavdîriyê çar kesên biyanî jî ku di dîmenê de diyar dibûn wan agir berdane vê daristanê, ew jî ji aliyê hêzên emnî ve hatine girtin.